لەگەڵ دەستپێکردنا ئۆپەراسیۆنên کۆنترۆلکردنا منبجێ و گوندەوارên wê her roj xelkê fi bajarê ji destê Daişê direvin û berê xwe didin navçeyên kontrolkirî. Ev dibistana xifşa û Meedesek û 3 kîlometran dikeve başûrê Minbicê. Bi sedan koçberên Minbicî li vê dibistanê hatine bicîkirin. Koçberên Minbicê pir kêfxweş in ku Hesedê navçeyên wan ji destê Daişê derdixin û dibêjin Xwedê ew ji me re şandine. ام هاتنا ذر كوتشبر بونا والاراميه دقرن خدي هزين سورة ديمقراطيك جمرشان از مجامله ناكم لرحتي وارامي جمرا انين خدي وام باريزه راحه يعني راحه وامان وان شاء الله الله يديمهم يعني لê dibistana xifşa û Meedes gelek zarok jin û pîrekal hene tevî îmkanên kêm lê Encûmena Minbicê û Hêzên Sûriya Demokratîk alîkariyên mirovî pêşkêşî wan dikin. Ev koçberên Minbicî li bendê ne bajarê wan rizgar bibe û vegerin ser mal û halên xwe. Tenê ew 3 kîlometran dûrî Minbicê ne. Dema ku koçber dibin, Daeş li ser rê sifkatî bi wan dikin ji ber ku dixwazin wan weke mertalên zindiyên mirovî bikar bînin. ام ji Minbicê hatine vê gundê qenc û baş. Xelkê vê gundî em vehewandin. Ba Xwedê zulmeke mezin me hatiye kirin. Em birçî bûn û pir li me dixistin. Niha Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Minbic dorpêç kirine xwe ji bo şerê kolanan amade dike. Çalakvanên nêzî xweseriyê navê Mabûk lê Minbicê kirine.